Zêdetirî 15 salane ev jine nanpêjiyê di mala xwe de diket ji bo xelkî beramber kojmekê parey. Li destpêka şerê Daiş li Mosilê, otombêleka mînrêjkirî li Mosila kevin li ber derê mala wan hate teqandin. Ev jine birîndar bû bû sedema wê çendê ku bînahiya çavên xwe ji dest bidet. Belê ji ber ku jêderê wan yê serekî nanpêjî ye heta nûke ya berdewam e. Rojane hevîrî diketin û girka durist ket û nanît pêjîtin ji bo xelkî da ku bikarîtin pêdawîstiyên mala xwe dabîn biket. Ez li ser pêt xwe radiwestim û nanî dipêjim. Ez kar dikim da ku zarokên xwe xudan kim. Min nevêt zarokên min çavan li xelkê bit. Ewan herdem pêwîstî bi xwarinê û cil û berga û para heye. Bo min gelek ya nexweş e. Eger zarokên min hewce bin û min nebit, ez bidim wana. Min gelek nexweşî dîtine. Lewma min ji mêje dest bi vî karî kiriye û berdewam kar dikim. Heta bijîn û çavê wan li kesê nebit. Ibtîsam Mihemed deyka pênc zaroyan e û hevjînê wê tûşî nexweşiyeka dilî bûye û kirêdar e di xaniyekî de. Ibtîsam dixwazît ji layenên peywendîdar û rêkxirawên mirovayetî çareseriya çavên wê bikin da ku bikarît pitir xizmeta zaroyên xwe biketin. Ez hêviyê ji kesên xêrxwaz û rêkxirawên guh li dengê min hene dikim. Carekê bo çavê min bibînin, min bibine dervey welatî harîkariya min bikin. Û di vî karê xêrxwaziyê de min ne ji ber xwe ye, min ji ber zarokên xwe ye. Da ez bişêm wekû berê xizmeta wan bikim. Her çende niha ez her karî dikim, lê ez hêviyê ji Xwedê dikim û hêviyê ji wan dikim harîkariya min bête kirin. يساعدوني ويساهمون بهذا العمل الخيري. Her çend e deyka Eşrefî êk ji qurbaniyên şerê Daiş bû li bajarê Mosilê ku bînahiya çavên xwe ji dest daye. Belê sereray evê çendê deyka Eşrefî ya berdewam e li ser karê xwe da ku pêdawîstiyên zaroyên xwe peyda biketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.